Roj baş temaşevanên Rûdawê, em li Qazaxistanê li gunda Qerebulaq ya girêdayê Almatayê ne. Li vî gundî 120 malên Kurda hene. Em niha li mala Meta Hemayîl mêvana wê ne. Ser sero ser çavo hatine. Gelek spas. Xweş hatine. Hûn jî bi xêr hatine kanala Rûdawê. Meta Hemayîl ez dixwazim tu behsa çîroka xwe û pê ve girêdayî hemû Kurdên ku li Qazaxistanê ne çawa gihîştine Qazaxistanê. Eke em dizanin hemû sirgûn in lê ez dixwazim tu çîroka xwe, malbata xwe bêjî. Ez te re çi bêjim wexta ku sirgûnê bav kalê me Sirgûnê aliyê Qazaxistanê kirin, em wî çaxî tune bûn. Wî çaxî em tune bûn. Ez naka ya 51 salê me. Yani li vir li Qazaxistanê Li vira bûme. Ewana 37 salê bûye çi wî çaxî sirgûn kirine. Em xwe yavrane. Nû devê bavê xwe ciya xwe me kalik pîrik neytin. Bavê me ciya me apê me salix didan me re ha xwe re xeber dan me gudarî dikir. Ça sirgûn kirine, ça hatine. Digot em li aliyê ku welatê Kafkazê, li aliyê Nexçivanê nava Ecema de bûne. Got em biharê diçûne Zozana, payîzê dihatine Aranê. Got em diçûne Zozana, got em carekê li Zozana payîzê hatin, Payîz e, got me êvarê em çay hatine ketine êdî wan xanî maniyê xwe de Wextekî em berbangê rabûne, dora me esker girtiye. Eskerê Rûsa û Sovyetê. Eskerê Sovyetê girt, hikûmeta Sovyetê Ûris girtiye. Got em mane me got çi bûye, me çi kiriye, çi hewal e, çi bûye. Got ketine nava me mêr bijartin. Got mêr na me derxistin. Mêrê kal malê has ketî got ewna mal hiştin. Got giregirekê mêra giş bijartin hildan birin. Qûreqûr jin zara ket evana ku da divin diçin erê çima din got yekê cawa me neda em seva çi çima van mêrê we divin diçin. Got nehiştin soldata ji dora gund girtibû nehiştin em vira hene dere hanê da. Got îdo kûzekûz kete nav me, qûreqûr kete nav me, em giriyon, eva çi hewal e, got mêr girtin, hildan birin çûn, dora me girtine, me xalî nakin, em nava okrûjat kirine, em girtine. Got hanîn hatin, got ketine nav me, got daway vêr şêx girîdin. Yani kelmela xwe Kelmela xwe girêdin. Got tê ki hatine nav me got kelmelê xwe girêdin. Got me digot hûn ku da me divin diçin. Got dîsa cawa me nedidan em we ku da divin, em ê we kê derê da bivin got nedigotine me da. Yani ji bo ku xatirê xwe bixwazin ji malbatê xwe Na yan na çi? xatir êdî got isa de got mêr hanî te me kirin êdî mêr jî me re sirgûn kirin da. Mêr ba me bûna sam tirsiyan ha gotin nê têkine şer yê çi bikin. Got wexta ku em êdî şalonê siyar kirin got mêrê me han mêr hanîn hatin. Got hanîn got îda got em hildan Bi rê ketin. Rê kirin. Got em rê kirin got. Got em 37 sûtka got em şalonê de hatin. 37 şev û roj. Şev roj. Got dihat disekinî. Ew eke dihata vokzala de disekinî, du roja disekinî, sê roja got payîz sar Çûkeçûk ji zara ketiye, tîne, birçîne, ku hine hore more çê dikin tînin dine, eko da ew ji digêje kê nagêje li kê neferê kê kûtekê dida dawêjne na go vagonekê de çend mal çiqo nefer çiqo hêsîr tê de ye. Du sê kûta dawêjne nav têra kê kir têra kê nekir. Go rêva ê pêce kal pîrê me telef bûn çûne rehma Xwedê. Êpêce bûkê me welidîn zorê wana telef bûn. Got di wê alayîfkê got em hatin. Got em 37 sûtika got rê hanîn. Got em rê hanîn got em hatin hatin derketine virka aliyê Cambûl Oblastê. Qazaxistanê yani Qazaxistanê êdî hanîne Qazaxistanê. Got em çisan Qazaxistan kê ye kê dere got îja me re navêjin. Got em hatine aliyê Cambûlê de Cambûl Oblastê got wira hinek şalona peya kirin. Got hine hêsîr. Ne hemû ye yani beşekî. Beşkî. Qerko, şerko, hêcimko got kurmanc in da giş kurmanc in. Got nîvî wira vala kirin. Misirko, banoko giş e got beşko got nîvî wira vala kirin. Got nîvî jî ajotin hildan hanîn navika aliyê Almetanê. A bavê min diya min digot bavê min digot em tev hatine yê em got em aliyê Cambûlê vala nekin. Em hatine vira Almatayê got em vala kirin. Got em virka vala kirin vê derê got em careke dinê kirine maşîna hildan vir da birin çûn Baqanaskî reyon he vê derê got em birine aliyê Baqanasê. Ev der ciyek çawa ye? Stêp e, çiya ye, deşt e? De Baqanasî êdî ba çi bû got mixmixk bû, mer. Stêp bû, got qazax hebûn, hindik bûn. Got em birine wika got hine malê qazax hebûn kolika dabûn got. Got em birin çûne wê derkê wan mala bela kirin. Got qazaxa em pirnîmat kirin. Got me lê Yani qebûl kirin we gotin. Em qebûl kirin. Ku mala wan da Em qebûl kirin. Got qazaxa yeman rind me re merîfet kirê da. Yema got got hêsîr e. Got me Zimanê qozaxa ecemî hinekî hev digire. Nêzîk hev e. Hinekî hev digire. Got me hev serwext kir. Got me got cam ecema digot te me de yê here dere kesa got qulixçiyê ecema got me re digot. Got got yê ewa got welatekî îsane meriva dixwin. Ewana we bixwin hûn ê wan bixwin. Got me dinêrî cam ewana wê momin in. Dengê xwe nakin miletekî baş e ev qozaxana. Got em quna malê qozaxa bela kirin, got qozaxa em hildan, zehf başî me kirin, got yêra xwe dane me çi, yê wan ji kolik in, çîçike kuçik e, got qamûş dane bin xwe, xesîlek dane ser, got wana em yêr kirin ba xwe. Got em wê derkê man wê zivistanê heta biharê, got hikûmetê ji hinekî Yardim da me da. Na man da me vir da wê da got me nihêrî. Got ma biharî. Em deketine biharê got biharê hanîn hatin me re kolik molik çê kirin got em kirine kolika da. Wan bi xwe kirin yan gotin bi xwe çêkin yanî Got wana hanî me xwe çêkir wana jî alî me kir got me çêkir. Got nan man dane me. Hinekî ha alî wira baqanasê got hinekî çetin bû me re. Got çetin bû, got mixmixkê wê çavê me derdixistin dû bihar. Îca got îda hinekî em salekê wê derkê man. Got paşê me hat dinihêrî eva çiyayê Alatawê berf dihate kifşê, çiya dihate kifşê. Got me digot ewa çiya rind e, em xwe miletê çiya ne, em ê hene wê derkê. Apekî me hebû navê Biro bîye. Ewa dive serkarê kolxoz Sedrî wê derê de. Dive çar. Yani we xistin nav kolxozê, kolxozê Sovyetê wê derê kar dikirin. Erê da tona. Karê çi dikirin wê derê kolxozê? Wê derê çi bikin? Heywan xwayî dikirin. Hikûmetê re dixebitin. Tev wana çi xebatê hikûmet dide wan diçin dixebitin. Em digot dara diçinin, em dara berav dikin, em erdê radikin, em ekin dikin, alî wana dikin. Got bû payîz e, got me got no em ê vira derkevin. Got me got em ê vira derkevin, got miletê me kurmanc o, beşk o, qerk o, şerk o, got me apê min divê canim bihêlin ez heme reyonê hûn paşê herin, birevin da dir hevina ça îda got got ez vira bawevim ne yê min bigirin. Apê min diçe reyonê divê ca milet nasekine, milet divê em ê herin, em ê hene çiyayê honê. Hûn çi dibêjin? Na, divê wê derkê tirkos tune ne herine wê derkê de. Ça herine wirko qe dive? Wirko çemê Îlê he. Çemê Îlê got em hatin me apê min divê baro hûn tên devê çemê Îlê re werê. Çemê Îlê jî got pira xwe di ser dixebite. Heta niha jî heye ew çema. Keştî heye niha ser de. Gemî, gemî di çetê. Gemî ser çetê. Got em hatine wira re tên got wextekî apê min cawê dide yan hikûmetê divê diçin direvin direvine wî çiyoyî çiyo dîtine diçine çî. Got esker hat. Got esker hat hespava. Tivinga got me jin zara destê hev girt. Got me got gava ku me bizvirînin em ê gişkî xwe boyne çemê Îlî. Em ê xwe re rû de herin. Lû çiyê bira em lû qirvin de ê em wê derê namînin. Got em du sûtka ber devî çemî hikûmetê dora me akrûjat kir em girtin. Heta ek jor da bê da negere jorê qerarê bide jor qerarê bîne bêje erê na bikujin berdin bira herin yan bizvirînin. Got dora me girtin du sûtka got em sekinîn. Got em sekinîn got paşê hanî hat got caw hat got got cam jê vegerin. Hela bê heta ku diçin. Got em hatin hatin derketine vê derê vê êsîkê. Bira êsîkê zanî. Ev ê got em hatin deketin ev re got me got yêra me ev der e, welatê me ev der e. Got êda qazaxa got me re pakî kir. Got em hatine wê derkê de xevat dane me, me wî çaxî erebe Yani hatin gundekê avakirî yan çolê de ji xwe re Eva êdî hatine gundê avakirî. Êdî hatine gundê avakirî. Gundê qazaxa. A nava qa dîsa hatine nava qazaxa. Wira ji nava qazaxa bûbûn. Cihê wan xirab bû yani. Eva êdî avayî bû. Got em hatin. Li wê derê cî bûn. Vê derê got em êdî vê derkê xwe jilî me şixulê xwe jî kir. Em xebitîn. Ê paşê weke em dizanin hûn careke din ji wir yani bavê we çûne Cambolê dîsa vegeriyane. Got kamîdat da ser me de. Kamîdat zanî çi ye sewa virka neçine derke hanê. Êslî te bigirin sûdî mîdêla yê te bigirin kelê kin. Got da em Yani çavdêrê danîn ser, salda esker danîn ser ku kes ji gund. 5 sala got da ser me de. Got em ne li vî şûna xwin. Î yêra me jî rind bû. Got bû şer, şerê Stalîn Gêrmanî. Got em nebirine şêr de. Pirkoza Stalîn hebû, kurmanca me evne şêr de. Got em Ji ber ku yani baweriyê we, baweriyê xwe kurmanca nedanîn. Kurmanca nakin. Got em nebirine şêr de. Ajo got lê me xebata rind kir, ereba wa, erebê go, erebê hespa, got em xebitîn, me erd jî rakir, me bax jî çik kirin, me dar jî çik kirin, got me giş şixulê xwe hikûmetê re me kir, xebitî, got hikûmetê em xweyî kirin, qazaxa em xweyî kirin, gelekî gelekî êla qazaxa razî bûn, gelekî êla qazaxa razî ne. Ê paşê dê nifşe we ji dayikbûnê de hûn paşê. Îja paşê ma îja ew êla ku aliyê Cambûlê de hene qewmê me wira peya kirin. Îja apê mapê me qewmê me na wira êla me peya bûye. Em hene nava êlê de. Aha wira wana ji wirka gundek dane wan de ew wana tenê kirine gundekî de bû êl de. Îja paşê. Niha êdê Meta Hemayîl. Niha Îro nifşa êdî çara mezin dibe. Na ev neviyên we êdî nifşa pênca ya çara êdî mezin dibin. Da şikir îro evana neviyê me mezin dibin. Î nevîçirkê me jî pey we tên. Şikir pey ez wan neviyê me tên. Êdî. Niha rewş çi ye? Rewşa we çawa ye niha? Zarê we çi karê dikin? Çi şixul dikin? Zarên biçûk zimanê dayikê dizanin zar mal de? Zarê me mal de zimanê xwe xeber didin, zimanê kurdî. Mala xwe da gişk zarê me zimanê xwe nî kurdî xeber Lê xwendinê wan çi ye? Xwendin? Xwendinê zarê me jî heye birê xwe re bêjim naka şikir. Yanî rûsî dixwînin, qazaxî dixwînin bi çi zimanê? Zarê me ûrskî jî xwendine, ê zarê me qazaxî jî xwendine. Niha van dawiyê de zêdetir qazaxî dixwînin ne? Her ziman jî hene nîviya ha xwendiye nîviya. Naka ev kurê min î ba min xwin Bûkom hêçko vê derê bû. Du zorê hene, qîz kurekê he. Her da jî qozaxî xwendiye. Zimanê qozaxa xwendine. Neviyê min xwendin xelas kir, kete kolêc jî xelas kir, înstîtût jî xelas kir. Paşê hinekî salekî ha ma, paşê kete xebatê vira Almatê kete xebata Kaspî bankê de. Bankê de kar dike. Bankê de. Bankê de hanî hatin xebitî. Şûna ku kê derê ek meko televîzyon melevîzyon eko afonî krîtî to du sala wira da du sala sê sala xebitî. Herê carê gazî kirinê îgzam jê girtin. Ji zimîn. Ha yanî zimanê dizane nizane. Zane nizane zimanê qozaxî. Hey îgzam jê girtin, hey de ji xwendina wî ji dîsa jê îgzam girtin. Hanî hat wira du sala bû sê sala bû nam xwe xwe xebitî ca cake ji wira hildan kirine ser ev maşîna aformî dike. Ev maşîn Ya firotina maşîna. Firotana maşîna krîtî ta wê aformî dike. Wira da jî du sala xebitî. Du sala polnî xebitî careke dinê gazî kirinê de ji astanê hatin ji vira almatê xwe Jê caka dinê Dîsa test kirin, îmtihan kirin. Gişk jê girtin hildan na got gere ek bikin. Îca hanî hatin careke ne îda vê carê şandine bankê la jorî îda ofîsê de. Aya naka ofîsê xebata danê. Bes min xwest ez wiya bêjim zarên mesela kurê te, kurên birayê te Çi karê dikin? Bîznesê dikin, ticaretê dikin? Erê kurê min eca eva naka heman Bavê vî kurê min î ketiye bankê, bavê wî ya ciya wî ya ku bûka min e hêç ka, hewna bazarê goşt hat xertin. Goşt difiroşin. Bazarê goşt hat xertin. Yani halê we baş e şikir. Halê me şikir baş e. Kurê min î mezin fûra wî heye, xwe ra fûrê va diçe rêsê tê, Yani ev erebeyên barhilgirê ku bara dikişînin. Erê, erê, dikişîne. Kurê min î du da. Ew jî mala xwe da bîzisay mala wî daye. Tu viya ji min re bêje ev min tê neviyên te hene li vê derê. Neviyên te kurmancî çawa dizanin? Hûn diçin mekteba Rûsa, Qazaxa. Kurdî baş dizanin, kurmancî baş dizanin? Çawa hûn xwayî dikin ziman? Kurmancî xeber didin. Mal da yana. Mal da jî. Kurê min divê zarê ekê me hene da divê em di wexta test min girtine gotine tu zimanê xwe zanî nizanî. Zimanê dê. Ha, zimanê dê. Zimanê dê tu zanî divê min gotiye kanîşna helbet ça zimanê dê. Û zimanê xeber didin xeber nadin. Divê min gotiye erê em zimanê xwe jî xeber didin. Em zimanê kurmancî jî xeber didin. Em zimanê qazaxî jî xeber didin. Em zimanê ûrisî jî xeber didin. Baş. Ha, gotiye ez naşît min sê zimana zanin. Vê me gotiye em sê zimana zanin. Belê. Gelek baş e, Xwedê ji te razî be, spas dikim ev çîrokên te. Belê temaşevanên hêja. Çîroka malbata Meta Hemayîl mînaka çîroka tevayî Kurdên Qazaxistanê ne ku du cara hatine surgirin. Carekî sala 1937 carekî jî sala 1944 a. Vê gavê hejmara Kurdên li Qazaxistanê nêzîkî 100,000 tê hejmartin. Belê her çend Meta Hemayîl dibêje em mal da kurmancî xeber din belam ev pirsgirêka asîmîlebûn, windakirina zimanê hêjta weke xwe dibînin heta ku mekteb tine be, perwerde bi zimanê dê nebe ziman mecbûrî wê winda bibe. Ev bû çîroka Kurdên Qazaxistanê bi tevayî.